bêjin ew bajarekî gelerî yanî em bêjin bajarekî piranî gel tê dijên yanî gelek ziman tê de nin. Pêkhatiyê Sûrî hemû belkî di hundirê Serêkaniyê de peyda bibin. Turkuman in yanî ji ê herî kêm dest pê bikin. Ermen in, Siryan in, Ereb in, ji xwe Kurd yanî wek vê ciyê xwe xweşik tê digirin. Yanî hemû beşî heya beşî xiristiyana jî ew jî gelek beş ji wan hene. Meselen camî û kenîse û sûk û medreseyê wê, ticaret, lêkirin, avahî, taxê wê hemû meselen her taxek taybetmendiyek wê heye. Tiştê wê gelekî wilo girêdayî ve serê kaniyê bi navê xwe tê girêdan û serê kaniyê bû yanî serê xabûr bû yanî kaniyê xabûr ji serê yanî ji serê kaniyê dê ava wê xwe derdixiste. Ji xwe ciyê av û şînkayî lê hebin jî ji xwe wek dibêjin jiyan tê dixweş e. Bajarekî xweş bû bi rastî. Ew tekeliyê di nav pêkhatiyê wê jî xurt bûn. Yanî ew cudaya ew bêj ev ereb e, ev kurd e, ev xiristiyan e, ew mesele gelek xasen di mederseyê de, di taxa de yanî ev gelek nexuya bû. Lê te dî rejîm daîmen wilo destê xwe dirêj dike meseleyê wa. Belkî ew pêkhatiyê din gelek ji rejîmê nedêşiyan wek miletê kurd. Yanî miletê kurd taybetmendiyek wî bêjin xuya hebû di hundirê civakê de. Fe di mederseyê de her tim wilo em binçav bûn. Mesela axaftina zimanê kurdî, nivîsandina zimanê kurdî, te wîca tu wer behsa siyasetê bike, wêje bike di hundirê medersa de. Tev wa jî yanî ew xort hemû Girêdanê wan meselen tevgera siyasî hebû, girêdana wan bi wêjeya kurdî hebû, bi wêjeya em bêjin heta ya erebî.